Abdullah Aslan, doğru haber. Rojava Asli qetliamên Siyonîstên wehşî. Li Tirkiye rojev bi lez û bez diguhere û em jî dikevin nav vê rojevê û difetisin. Maalesef û mixabin qetliamên li Geze û Lübnanê tên kirin weka em ji bîr dikin. Li Stenbolê di hin nexweşxaneyên taybet de cinayetên çeteyên pito û pitikan pişt re gotinên Dewlet Bahçelî yên derheqê Abdullah Öcalan de rojev dîsa guherî. Derheqê van nexweşxaneyan de lêpirsîn didome, lê gotinên Bahçelî yên ketine rojevê derket pêş û aniha hemû medya vê yekê diaxive. Helbet derheqê rojeva welat te tê axaftin, bîrxasa derheqê pirsgirêka terorê de tê axaftin ku ev pirsgirêk bi dawî bibe. Fêde di gavên ku xizmetê ji aştiya civakê re dikere tê avêtin heye û divê ji pêvajoyên din ders bên girtin û gav bên avêtin. Ger ji pêvajo û merheleyên berê ders û îbret neyê derxistin, wê me dîsa bibe encamên berê. Ev yek jî ji xeynî intîharê ne tiştekî din e. Piştî me ev yek wisa îfade kir, ez ê dîsa vegerim rojeva me ya eslî. Ger qirkirineke ku li kêleka me berdewam dike, li ciyekî ku tesîrê li ser hemû însaniyetê bike ji rojevê bêhiştin û bêdaxistin, xeletî û şaşiyek mezin e. İsrail hem li Gezeya Filistînî hem jî li Lübnanê qetliamên xwe didomîne. Xizmên cesedên biçûk û birîndaran neçar dimînin ku şehîd û birîndaran bi kîlometreyan hilgirin. Divê bawayekî rê li van qetliamên İsraîlê bêgirtin da ku welatên derdorê û hemû cîhan bi hêsanî bi pirsgirêkên xwe yên hundirîn û navxweyî re mijûl bibin. Tu av, xwarin û alîkariyên dinên însanî û mirovî naçin Bakurê Gezê. Li vê derê kesên de êrîşan de hatine qetilkirin, bê kefen tên definkirin. Li herêmên din ên Gezê jî rewş ne cuda ye, hemane. Êrîşên li ser Lübnanê her ku diçe dijwartir dibin. Zordarên xwîn miş ji xwînê têr nabin. Her ku diçe zêdetir xwînê dirjînin û diherikînin. Qaşo li gor xwe îqtîdarên xwe muhkem û teqûz dikin. Di serî de welatên cîran her kesên ku jî însaniyetê nesîbên xwe girtine, divê êdî têkevin nav gavên berbiçav û mişexes. Ev bêdengî ew ê însaniyetê biqedîne. Ev feryad û fîganên kesên canê xwe kirine holê wê her kesî her ciyî bişewtîne. Dibe ku sibe pir dereng be. Wê ev nefir feryad û fîganên bebek, zarok, pîrek, îxtiyar û kesên bêguneh li erdê nemîne û ciyê xwe bibîne. Ya mühim ev e ku divê herkes ji bona xwe ji van nefir feryad û fîganan xelas bikin, di nav tevger û hereketan de bin. Xwezî li wan kesan be ku rojeva eslî ji bîr nakin û hewl û xeyretê didin ku xwe ji van nefir feryad û fîganan xelas bikin.